İnisiyatifa Mamosteyên Zimanê Kurdî û hevde weşanxaneyên Kurd ji bo xwendekarên ku dersa Kurdî hilbijartine kampîna bexşandina pirtûkên Kurdî dan destpêkirin. Kampîna ku hevde weşanxaneyên Kurd bawayek hevgirtî beşdarin di 21 Sibatê de dest pê kir dê ta 21 Adarê dewam bike. Rêxerên kampanyaya bexşandina pirtûkan hatta dawî roja kampînê hedefa berhevkirina 35,000 pirtûkan dane berxwe. Ew zarokên dersa Kurdî distînin gelek hegewan nikarin xwe bikinin pirtûkan yan jî ew pirsgirêkên maddî henin. Armanca me li vê dirê ku em wan piştgiriya wan bikin kêfa wan ji pirtûka re bêg karibin wan pirtûkan bixwînin xwe bikinin çîrokên Kurdî xwe bikinin ge ew pirtûkên Kurdî têkevin her malê têkeve bike berdestê her xwendekarî. Li gorî zanyariyan di halê heyî da li Mêrdîn, Amed, Şirnex, Colemêrg, Bîlîs, Çewlik, Riha, Wan, Batman, Agirî, Sêrt, Elezîz û Mêrsînê 35,000 xwendekar dersa bijêrkiya kurmancî û zazakî dibînin ku ev kampîn jî ji bo wan e. Kitêv me çi kitêv me bêhtir ji bo ku zarok fêrê Kurdî bibe materyalên büyû rengine o hemû pedagojik li gor pedagojî hatine bijartin. Em wek hevde hep weşanxaneyên Kurd ji bo vê kampanyayê amade ne. O me derdorê 45 heb set amade kirin. Ev set jî tevahî tenê me bestekiyan ew jî wan zarokan re em dixwazin fêrê Kurdî bikin. Gelek weşanxane meşa malperê wan hene. Dikarim kevne malperê wan lûr bînin. Hinek wan malperê wan tinin bi rêya medya civakî vî difroşin. Ser medya civakî bi taybetî ser Twitterê ku bigêjin wan ta ew jî bi hêstanê bikaribin wan setan wan materyalan bi dest bixin. Mamosteyên Kurdî û nûnerên weşanxaneyan jî bank xêrxwaz û dilsozê Kurdî dikin ku piştgiriya kampînê bikin û bi wî awayî hevnasînek xurt ya xwendekarên Kurdî bi pirtûkên Kurdî re pêk were. Li ser erdê xwe ye li mala xwe ye yek teşterat bê welatê karibî heftê di saetat karibî wê dersê hilbijerî. Tê wê dersê hilbijerî ew mamoste tune be. Tê wê dersê hilbijerî ew pirtûkên wê dersê tune bin. Tê wê dersê hilbijerî ew pirtûkên xwendina wê tune be. Tê wê dersê hilbijerî ew em bibêjin ji alî fermiyetê ve pirsgirêk derkevin. Ji bo wê jî ev kampanya beşek biçûk ya ji vê behrê ye yani. Mesela pirtûkên bi vî rengî ku werin xwendin Kurdî li dibistana tune ne. Ji ber wê ew pirtûkên Kurdî bikevin dibistana bigêjin ber destê zaroka û ew zarok bixwînin ew muhakkak feydayek wê ew wê çêbe ew zimanê wan jî pêşkeve. Di dawiya kampînê de pirtûkên ku hatine bexşandin dê li gor pêwîstiyan li dibistanên ku lê dersê Kurdî tê dayîn were dabeşkirin. Perwerdekar û psîkoterapîstê zarokan Heym Gînot dibêje zarok wek bêtona şilin. Çi di ser wan da birije ew li wan şop dihêle. Hevde weşanxaneyên Kurdî jî bi armanca ku şopek ji zimanê Kurdî li ser wan bihêlin kampîna berhevkirin ango bexşandina pirtûkên Kurdî dan dest pê kirin û kampîn dê 21 Adarê roja Newrosê bi dawî bibe. Abdulselam Akıncı Rudao, Ahmet